Şehîd ronahiya riya me ne. Em di roja pazdehê Tebaxê de ne. Meha Tebaxê navê xwe li dîroka Kurdistanê nivîsandiye. Ev meh meha Egîdan e û di şexsê şehîdên meha Tebaxê de em hemû cangoriyên xaka Kurdistanê bi bîr tînîn û soza xwe ya li beramberî wan dubare dikîn. Pêngava yekem bi çirûskan namlaya fermandara Egîd dest pê kir. Em gelekî Kurd bi dengê fîşega yekemîn ji xewa mirinê şiyar bûn. Ji wê demê ve me dest bi lêgerîna heqîqeta xwe kiriye. Bi tekoşîna me bindestî û koletî şewitandiye. Bi hesret û xwestek û heyecanekî mezin em ber bi rastiya xwe ya cewherî ve dimeşîn. Ber ber bi sibê rojên ronî geş û xweş ve diçîn. Vejîn îro jî di didome. Wekî jin û gelê wargeha Mexmûrê em deyndarê Egîdan û Rêber Apo ne. Wekî tê zanîn ev 26 sal e tecrîdekî giran li ser rêberê me tê meşandin û ev nêzî 4 salan e bi ti şêweyî agehî ji Rêber Apo nehatiye girtin. Em ji bona tenduristiya rêberê xwe di nava gumanan de ne. Divê demildest Netewên Yekbûyî û dewletên Tirkiyê yên daxwazên me cidî bigirin û tecrîdê bê rakirin û deriyê Îmraliyê heta dawiyê bê vekirin. Sedemê şer, qeyran û xentîmên heyî tecrîd li Îmraliyê ye. Dermanên hemû pirsgirêkan ku li ser rûyê cîhanê de qewimin, çareseriya wan di vekirina diyariya Îmraliyê de derbas dibe. Divê hemû cîhan jî vê tecrîdê dijî mirovatiyê re bêdeng nemîne. Divê mirov dest bidin hev û bibe yek. Bibit xelekek mezin ji bo azadiya fîzîkiya Rêber Apo. Em li ser navê grûba 76emîn silav û hezkirinên xwe ji Rêber Apo re dişînîn. Navenda Perwerdana Îmraliyê bi rihê 15 Tebaxê şerê li Zap, Avaşîn, Metînan û Bakurê Kurdistanê gihiştiye letkayekî herî bilind. Gerîla bi rihê fedayî û taktîkên demê dijmin aniye rewşekê ku êdî nikarit windayiyên xwe ji rêya giştî veşêre. Artêşa dewleta Tirk bi rû bi rû şikestiye û hatiye xiyaneta malbata Barzanî nebit yek roj nikarin li ser axa me bimînin. Bi rihê 15 Tebaxê û şerê gerîla ve em ê xiyanet û dagirkeriyê bişkînîn. Bi temamkirina gel û gerîla em ê ser bikevîn. Pêvajo ji bo egîdbûnê dixwaze weke ku wargeha Şehîd Rûstem Cûdî em bi biryarîn ku heta deriyê Îmraliyê vebe em ê tekoşîn û berxwedanên bilind bikîn. Bi vê baweriyê de ne ji niha û pê ve cejna vejînê li tevayê gelê Kurd Rêber Apo pîroz dikîn. Bijît Serok Apo. Bijît Serok Apo.